Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê di daxuyaniyekê de kiryarên li dijî rojnamevan û karê rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê şermezar kirin. ENKS'ê da zanîn ku Desteya Ragihandinê ya bi ser Rêveberiya PYD'ê ve di pêncê Sibata îsal de karê Kanala Rûdawê li Rojavayê Kurdistanê rawestand ku ew yek wekû gaveke din ber bi gurkirina rewşê ve ye û tekeziyeke li ser dijatî û stemkariya PYD'ê ji prensîpên azadiya derbirandin û nerînê re tê. Her wiha berovajî îdiayên wê di vekirina derfetê li hember rojnamevan û dezgehên ragihandinê ye. ENKS'ê got ku komeke çekdar ser bi rêveberiya PYD'ê ve duh girtin ser malên rojnamevan Bawer Ehmed nûçegihanê malpara Yekîtî Mîdye, her wiha Sebrî Fexrî nûçegihanê Arkê û mobaylên wan rojnamevanan her wiha mobayla hevjîna Bawer jê standin û her du revandin û berev ciheke nediyar ve birin. ENKS'ê tekez kir ku di çarçoveya salên borî de bi şêweyekî plankirî û bi berdewamî rojnamevan rastî binpêkirinan ji aliyê ciwanên şoreşger û hêzên ewlekariya PYD'ê ve tên. Serbarê girtina Nivîsgeha Kurdistan 24 û armanckirina Nivîsgeha Rûdawê li Qamişlo bi molotofan. Ku ev yek di demekê de tê metirsiya DAIŞ'ê li ser herêmê heye nexasim piştî êrîşa li ser zîndanê. Ku diviya bû Qesedê li kiryarên çekdarên xwe vegere û binpêkirinan rawestîne, ne rewşê gur bike û welatiyan bitirsîne û berê wan bide derveyê welêt û dever vala bibin. Û tekez kir ku armanckirina rojnamevanan û dezgehên ragihandinê di vê demê de nayên pejirandin û armanc ji wê yekê qirkirina dengan û nerînan e, herwiha veşartina neserkeftina rêveberiya xwe di her warekî de ye. Emîdariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ragihand jî ku di demekê de piştevaniya xwe ji kanala Rûdaw û rojnamevanên revandî re dide xuyakirin, tekezî li ser karê wan bê astengî li gor yasa û belgeyên navdewletî dike. Di heman demê de dibîne ku PYD'ê bi desthilatdariya xwe ya yekalî biryarên gel li gorî berjewendiyên partîtî teng birêve dibe û deverê berev metirsiyên mezin ve dibe ku siyasetekê dimeşîne bi tenê wêran û karaset û koçkirina bi hezaran encam daye. Di dawiya daxuyaniya xwe de ENKS'ê bang li Hevpeymaniya Navdewletî bi fermandariya Amerîka kir ku destêwerdanê bike û sînorekê ji binpêkirinan re deyne û hemû rojnamevanan serbest berde û rê bide li pêş karê dezgehên ragihandinê da ku bi serbestî û azadî karê xwe birêve bibin.